Di hevdîtinek mîdyayî de Serokkomarê Tirkiye behsî hîrkatiyên şeva kudetayê diket û dibêjît, Bawerî nemabû piştî wê şevê careka dî bibîte serok û red jî kiriye bizavên wê kudetayê bo bi cih înana armancên xwe bêdelî ve bibînît. Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiye dê êkem hevdîtina xwe ya rojnamevanî de digel kenalê CNN dumahîk bûyerên roja eyniya borî aşkera diket. Li gorî gotina Recep Tayyip Erdoganî li wê şeva kudeta tê de hatî encamdan. Di bêhnvedanê de bûye û digel xêzana xwe li havîngeha Marsîs bûye û nêzîkî demjimêr dehî şevê deng û basê kudeta pêgihiştiye. Bi wî awayî ku hindek bizavên serbazî li her du bajêrên Îstanbul û Enqere û çend bajêrekên dî li dijî wî dihêne kirin. Lewran biryara vegerandinê bo cihê karî didet û berî mîdya pê agehdar bît bizav kirîne gelê Tirkiye bi vê bizavê bihête agehdarkirin. Ev e di demekê de bûye ku gutedaçî gehiştine kenalê trt yê fermî hikûmetê. Lewran naçar bûye bi rêka mobaylê daxwazê ji alîgirên xwe biket ku bihêne ser cadeyan û rê pirî supay bibin. Her piştî hatina xelkê êkser hevkêşe dê berjewendiya hikûmetê de hate guhorîn. Erdogan diyar jî dike demê ku hêriş bo ser Marmarîs hatiye birin di wê rîpirîbûnê de do ji zêrevanên wê yên taybet dihêne kuştin û Weko ew bi xwe dibêjît eger 15 xulekên dî mabaye li wî cihî, kuştin yan jî dîlkirina wî da gelek bêsanehî bît. Ji ber vê çendê êkser bo cihekî aram dihête veguhastin. Derbareyê çarenivîsê xwe di wê şevê de Serokkomarê Tirkiya dibêjît çi caran di wê baweriyê de nebû ku careka dî bibîte serokî welatî. Derbareyê pirsyara wî kenalî ku AK Partî bi zav kirîne vî karî bikete delîvek bo jinavbirina hevirkên xwe. Di bersivê de serokê akp red diket ku vê hizirê biket. Çunkî bi destveînana rêjeya 52 sedeya dengan dê hevbijartinên serokatiya wî welatî de li sala 2014 bêbelge diînît ku kesekê dûrî tolvekirinê ye. Lê ev çavpêkeftina mîdyayî ya Erdoganî dê demekê de ku jêderekê serbaziyê mezin bo Reuters ragihandiye. Nêzîkî 8000 polîs ji deverên cuda ji Enqere û Îstanbul û çend deverên dî ji karên wan hatine dîrêxistin û heta nokê jî 6000 kes hatine desteserkirin ku 2745 ji wan a dadwer û dawekarên giştî bûyne û 34 general bi pileyên cuda û 3000 serbaz û berpirsên hêzên 32 Elî Yasçî harîkarê Erdoganî bo karûbarên serbazî jî di nav de heye. Her wesan dubare daxwaza bi cih înana sizayê sêdaredanê kiriye ku her ji sala 2004 û heta nûke ew sizaya hatiye rawestandin.